Lêkolînerekî Kurd di dîroka siyasî de eşkere kir ku Tirkiye û hineke din di nav wan de rejêma Sûriyê tu proseyên berferah li navçeyên hejmûnên navdewletî li Sûriyê bê rêpêdan û pejrandina hêzên li wan navçeyan nayên encam dan. Di lêdwaneke taybet de Zekeriya Elhusarê lêkolîner di dîroka siyasî de ji arkêra got ku sînaryoya nêzik ew e ku girêbesteke li gor rêkeftina Adana lêbawayekî berferahtir were kirin. û sînaryoya herî nêzik avakirina xana çavderî bi dewriyatên hevbeşa di navbera Amerîka û hêzên hevpeymaniya navdewletî li aliyekî û Tirkiye li aliyekî din ku tê de egera du tiştan heya yan wê daxwazên Tirkiye werne pêkanîn yan jî wê sînordar bibin û weke nimûne tişta li bajarê Idlibê û navçeya Minbêjê hatiye encamdan. Serbarî dana rê bi Tirkiye da ku bêhtir bikar be ji rûyê derayî ve sûdmend be û hin taybetmendiyên ewlehî bêhtir ji yê dirêkeftina Adana de hatî da ku Tirkiye razî bibe û xwe nede aliyê Rûsya û Îranê. Herwiha Husarê got wekû destpêk li hevkirin li ser avakirina navçeya aram heye lê nakokî li ser du xalên serekena. Xala yekê berferahî û kûrbûna wê navçeyê û ya duan serpereştiya leşkerî ewlehî wê di destekî de be û bêguman Tirkiye dixwaze tevaya Rojavayê Kurdistanê kontrol bike û kontrola leşkerî û ewlehî di destê wê û hevpeymaniyên navdewletî de be. Lê Amerîka û hevalbendê wê vê yekê razî nabin. Ne bi tenê ji bo parastina hejmûna xwe li Sûriyê, lê belê ji bo parastina bingehên xwe yê leşkerî û hebûna stratejî li Iraq û Herêma Kurdistanê jî. Lêkolînerê Kurd got jî ku Tirkiye fişarê bike ji bo wergirtina pejrandina Amerîkî li Rojhilatê Çemê Feratê wekû wergirandina wê ji pejrandina Rûsî û Îranê li Efrînê re, lê rewş li Rojhilatê Çemê Feratê jî ya Efrînê a lostra û gelek merc hene ku nahêlin sînaryoya Efrînê dubare bibe. Ji ber vê yekê Amerîka wê metirsiya ku li cem Tirkiye peyda dibe çareser bike. Birêya dûrkirina çekdarên qesede ji sînor û hewla birîna girêdana PYD pegekeve û girêdana wê bi alîne din ve wekû vegera leşkerê roj û hêzna din ji pêkhateyên Ereb û Mesîhî û belkû guherîna navê qesede û pêkhateyên wê li gor rewşa nû û damezrandina rêveberiyeke nû ta radeyekê sînordar. Herwiha Zekeriya Elhusarê tekez kir û got divê kar ji bo dubareyek helwestkirina navmala Kurdî were kirin ji ber ku hevkêşên siyasî roj bi roj têne guhertin û ev yek dihêle ku em tu sînaryoyekê dûr nekin di nav de proseyeke Tirkî berferah ji girê spî û serê kaniyê û minbicê wekû destpêk. Taybet ku piştgirî û pejrandina her yek ji Rûsyê, Îranê û rejêma Sûriyê di asîtana de gerantî bike.